Bînerên hêja niha jî di derbarê mijarê de ji bo agahiyên berfireh li ser konferansa li Şengayê nas bikin. Rojnamevan Merwan Malo bi me re amade ye. Merwan dema te xweş be. Niha li Şengalê îro konferans bi çi rengê hat destpêkirin? Mijarên ku heta niha hatine nîqaşkirin bi çi awayê? Taybet ku behsa jenosîd û entegrasyona demokratîk ji bo Şengalê tê kirin. Ji 2014 dema fermana li serê Şengalê heta roja îro civaka Êzîdî çawa xwe bi rêxistin kir û dilsoziyekî çawa ji bo berdewamiya vê rêxistinê di vê konferansê de didin? Belê, silav û dem baş ji we jî re ji her temaşevanekî ronakî jî vê re. Ev konferans konferans bi nêzîkbûna fermana sisê heşt 2014 hatiye serê civaka Êzîdî. Ev konferans li ser esasê ka em bêjin bi konferansa yanî konferans bi wî şiklê hate destpêkirin bi sloganiya yanî konferans bi sloganiya di bin şîara jenosayd û entegrasyona demokratîk hate destpêkirin. Piştî hingê bi deqîqek rêzgirtin Ev konferans hatiye destpêkirin. Di nava vê konferansê de gelek mijarên esasî hatine destgirtin. Ji wan jî qirkirina çandî, gorên bi kom, nasnama Êzidiya çawa li Şingalê de di vê fermana 38 de hate windakirin. Her wisa gelek mijarên dî jî mayîne di demê pêşiya me de yanî heta nikî êvarî wê ev konferans dewam bike bi şiklekî bêjim mustemir wê dewam bike. Gelek mijarên dî jî mayîne ku di nava vê konferansê de wê bêne nîqaşkirin. Ev konferans jî ji mêvanên ji tevahiya Iraqê hatîne ji Bexdayê, Mûsilê her wisa ji Başûrê Kurdistanê jî Hewlêrê, Silêmaniyê, Duhokê ji hemû aliyan beşdarî vê konferansê bûne. Ji wan jî bi rêya onlaynê gelek ji gelek mêvan ji welatê Elmanya tevlî vê konferansê bûn. Bi rastî ev konferans heta nikin hûn bi şiklekî baş e bêjim birêve ça hatiye fermanê ka çawa têne kirin, ev ferman li ser çi esasî li serê civaka Êzidî de hate meşandin. Taybet jî îşaret bi bi salên 75 hate dayîn dema Êzidî ji çiya hatine qutkirin û ber bi deştê ve hatine rêkirin yanî ber bi gunda hatine rêkirin bi mesafe 7 kîlometre heta 10 kîlometre û belkî hinek gundê me jî heta nigê 15 kîlometre ji çiyayê Şingalê hatine dûrkirin. Bi rastî jî ev ev bi xwe jî fermanek bû Ka di serê civaka Êzidî di salê 75 hate meşandin, hingê jî hadiriyet vê fermanê hatine kirin. Ev konferans bi bi vê şîarê hate destpêkirin û ev konferans bi vî şiklî dest pê kir. Di nava vê konferansê de gelek em bêjin aliyê siyasî yên Şingalê jî beşdar bûne, ji wan jî Wek Halif Qediye Lêzîdiya partiyên din siyasî jî gelek kesayetên nasniyar li Şingalê beşdarî di vê konferansê de kirine her wisa qewilbêj û oldarên civaka Êzidî jî bi gotina vekirina vê konferansê yan destpêkirina vê konferansê qewilbêja jî di vê dirê de çend sebeqê qewl ji qewlê Êzidiya hatine xwendin. Yani ev konferans bi vî şiklî heta nikin ho dewam dike belê. Belê Merwan bi kurtasî niha civaka Êzidî li entegrasyona demokratîk çawa dinarin hem jî ji bo naskirina vê jenosîda li dijî civaka Êzidî Divê kar û xebatekî çawa were kirin hikûmeta Iraqê taybet naskirina vê civatê, vê jenosîda li ser asta cîhanê jî were qebûlkirin. Divê hîn bêtir civaka Êzîdî çawa xwe bi rêxistin bike. Di konferansê de çawa bal hat kişandin li ser va her du mijaran? Belê. Yanî ev 12 salên ka ferman bi serê civaka Êzidî de hatiye, ev 12 salên ka miletê Êzidî di qirkirinekê re derbas bû, ev 12 salên ka miletê Êzidî di Şingalê de rû bi rûyî qetil'amekê hat. Bi rastî jî fermana sisê tebaxa sala 2014 bi serê civaka Êzidî hatî ne tiştekî kêm bû. Lê îro heke te hatî te li esasê em bêjin te binyana a vê dewleta Iraqê nêrî heta nikin ho jî îhtiraf bi cinosaydê nehatiye kirin. Heta nikin ho. Mafê civaka Êzidî pê nehatiye dan. Heta nikin ho ew gorê bi kom li Şingalê de nehatine rakirin. Heta nikin ho girtiyê civaka Êzidî di destê DAIŞ'ê de bî û bazar li ser tête kirin. Heta nikin ho jî zarokên te di fermanê de di fermanê de emrê wan sê sal bûn çar sal bûn heta nikin ho jî di destê wan çeteyên DAIŞ'ê de ne heta nikin ho nasnameyeke wan nehatiye diyarkirin yan jî heta nikin ho jî bê serûşînin. Ji ber vê yekê civaka Êzidî ev 12 salên xwe xwe bi rêxistinê dike. Destekdayîna a a vê vê konferansê destekdayîna ka bêjin Êzidî bibine yek tifaq ji bo karibin telba mafê xwe li dewleta Iraqê bikin. Lazim e li pêşî jî dewleta Iraqê naskirina jenosayde îmza bike, gorê bi komî li Şingalê bêne rakirin, em bêjin mextedefatên me ji destê DAIŞ'ê bêne derêxistin. Her wisa ew kesên me li Tibbil Edliya Bexdayê heta nikin ho bêtirî ji 380 cenazeyê me di Tibbil Edliya Bexdayê de heta nikin ho jî bê nasname yanî behsa DNA tenê jê re dê lê heta nikin ho ew behs jî nehatîne kirin ji wan cangoriya re. Belê. Belê Merwan. Belê. Belê Merwan Malo rojnamevan dikar dewam bike xala dawî. Belê. Dixwazim feqereke muhim li vê dilê de bêjim. Haka îro heta nikî roja îro jî dewleta Iraqê em bêjin Îhtiraf bi cinosaydê Êzidiyan nekiriye û heta nikin ho dewleta Iraqê Êzidî bê par ji dewleta Iraqê meselem bê bê maf ji dewleta Iraqê hêlaniye. Ev 15 salên heke heta nikin ho xelkê me yê Êzidî di bin du mêter naylon de li Başûrê Kurdistanê î koçber e. Ev hemû jî ev rastî jî sûcê dewleta Iraqê ye. Ev rastî jî lazim bû civaka Êzidî ji bo dewleta Iraqê mafê civaka Êzidî bidê, lazim e li vê derê civaka Êzidî hemû bibe yek dest û bibe yek tifaq da karibin mafê xwe ji dewleta Iraqê bistînin. Belê. Belê rojnamevan Merwan Malo spas li ser van agahiyên li ser konferansa li Şengalê hatiye lidarxistin de me rû binera re parve kir.